Di niha de 809 bingehên geştyarî li parêzgeha Duhokê hene. Lê zor caran li demê peydabûna rîdanên agirberbûnê, bi lez kontrol li ser nahête kirin û agirên mezin jê peyda dibin û ziyanên madî têne tomarkirin. Di vî biyavî jî de rîniştineka hişyarkirinê bi xwedanên otêl û motêl û cihên geştyarî hate sazkirin. Ev xole bi hemahengî digel pişka xola li Rêveberiya Bergiriya Şaristanî harîkar in digel me. Bo sîstemê bergiriya şaristanî her wekî we dîtî di nûket ronkirinê de û te gelek vîdeo nîşa van pişikdara dayî. Sîstemê bergiriya şaristanî li cihên guzarî, taybet li otêl û motêla bo parastina giyanê geştiyara, bo parastina milk û emlakê xwedanê di van otêla. Rêveberiya Berevaniya Bajêrê jî dixwazît sîstemê agirvemirandinê li hemî cihên geştyarî bête danan da ku rîdanên agiriyên mezin dirust nebin û ser û malê geştyaran yê parastî bît. Vê ten hemî û têla sîstemê agirvemirandinê tê ve hebîtî yedek. Rîdana agirî peyda dibîtin eger xwe kesek wêrê nebî jî ev sîsteme otomatîkî dê kar ketin, otomatîkî dê kontrol ser agirî ête kirin. Eger sîstemê otomatîkî nebît van û têla jî lazim e zengê huşdariyê lê bêne danan demê rîdanek agirî peyda bîtin ev bi dîkêlê ev zenge huşdariyê deta hemî avaya her kesekî nivis dibît yanî yê bîtin. Pasê zeng û hişdariyê dê hişyar bîtin û derec ket qurtalkirinê de dê xwe qurtal ketin, dê zarokê xwe qurtal ketin. Parêzgeha Duhokê jî wek parêzgehê dî salane rîdanên agirî jê peyda dibin. Berî kê avahî gelek nizm bûn. Qatek bû, du qat bû bi saneyê kontrol ser dihate kirin. Belê pan van sala de diyar e ku avahiyên gelek qatê bilind peyda bîne. Di sala derbasbûyî de 50 rîdanên agirberbûnê li cihên geştyarî hatine tomarkirin. Û 27 hevwelatî jî hatine qurtalkirin û ziyanên madiyên zor jî ber wan cihan keftîne. Cihê geştyarî rîdanê sala 2019 ku hatine tomarkirin pitir ji 50 rîdana hatine tomarkirin ji layê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê. Her wisa ku hatine qurtalkirin 27 hevwelatî di nav avahiyê evê bilinda wek otêla wek avahiyê bilinda ji layê tîmên me ve hatine qurtalkirin. Her wisa ku van Ev ê hatine qurtalkirin jî eger tîmên me negehişt banê bît gelek kesa giyanê xwe ji dest daba. Eger sîstemê huşdariyê û agirvemirandinê di nav otel û motelan de nebît, wî demî metirsî dikevîte ser jiyana akinciyên wan, taybetî jî di avahiyên bilind de, ji ber ku bi sanahî kontrol ser rîdanên agirberbûnê li van cihan nayête kirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.